Çend rojek in ku li ser torên civakî vîdeoyek belav bûye. Di vê vîdeoyê de jî diyar dibe ku di dema preskonferansekê de Ozgur Ozel serokê ku serokê CHP'ê ku ji wezîfê hatiye ladan mayka Rûdawê digire û dikêşe û dibe. Mayk di destê min de bû. Min pêvî zanî ku ez ji bo vê meselê hindekî rondkirinevekê bikim ji bo ku xelet nehête famkirin. Beriya vê preskonferansê me layvek hebû. Rastewxwe ez di bultena me ya Bakur de Beşdar bûm, ew jî bû sedem ku ez çend xulekeka ji bo preskonferansê direng bimînim. Di serî de peyamnêr, kameraman dizanin di demên preskonferansên va de qelebalixiyeke yekcar zêde çêdibe. Kameraman hevil didin ku ciyê herî baş bigirin, dîmenê herî baş bigirin. Em peyamnêr jî hevil didin ku mayka xwe ciyê herî baş danê ji bo ku deng jî baş bê û mayka me di kamerayê de jî xuya bike. Lê dema ku ez çûme nav preskonferansê min dît ku çi cî ji bo min nemaye. Min çend care ciyê xwe guherî lê dîsa jî ez neşiyam maykê bi vî rengî danîm ku ez bi başî hem deng verbigirim hem mayka min ji aliyê kameraya min ve xuya bike. Ew hewla min Bû sedem ku ez car car pêşiya kamereyan bigirim û car car jî mayka min gelek nêzîkî dem û çavên Ozgur Ozel bibe. Ev tişta yek du cara dubare bû ev jî Ozgur Ozel îhtîmal e ji vê yekê aciz bû ji ber ku ji xwe rewş aloz bû li vê derê. Ew jî neçar bû got Tamam maykê bide min ez ê bigirim ji ber ku her car mayk diçû ber dem û çavên wî yan pişta min dikete ber kamereyan. Mayk girt. Qederekê jî mayka min destê wî de ma. Dûr e kesekî nêzîkê wî, nizanim şêwirmendê wî bû kesekî dî bû, mayk da wî, gotê tu bigire. Mesele bi temamî bi vî rengî ye. Em her car diçin preskonferansan li Enqere em dişopînin. Çi kêşeyên em bêjin weke helwesteke li dijî Rûdawê nîne û ew ew mesele jî ne helwesteke li dijî Rûdawê bû. Weke min got bi temamî meseleyeke teknîkî bû. Mesele ji vê yekê hat ku min hevil da ez ciyekî guncaw ji bo mayka xwe peyda bikim. Ew yek bû baz bû sebeb ku ciyê min neguncaw be û ev neguncawbûna ciyê min jî hem Ozgur Ozel aciz kir ji ber ku di diyar e di dîmena de jî weke diyar mayk gelek nêzîkî dem û çavê wî dibe pişta min jî kamereyan digire û kameraman jî neşên dîmenan tomar bikin. Tiştên wisa bi rastî çêdibin. Yanî dema preskonferansên mezin de bi taybet kesên ku peyamnêriyê û kameramaniyê dikin dizanin qelebalixiyeke yekcar zêde çêdibe. Her kes hewl dide ku mayka xwe bi ciyê herî baş amade bike, kameraya xwe ciyê herî baş danê, dîmenê herî baş bigire û ev tiştên wisa çêdibin. Car car di navbera me peyamnêran û kameramanan de jî dibin. Mesele bi vî rengî ye. Weke me got, ne aciziyeke li beramber Rûdawê bû, bi temamî mesele ev bû ku min ciyekî guncaw nebû, min hewl dida ku ez ciyekî guncaw peyda bikim, ew bû sebeb ku car car ez ketime dîmenê kameramanên dî, car car mayka min zêde nêzîkî dem û çavên Ozgur Özelê bû. Herkesin istediği bu. Olmadı, olmadı, olmadı. Herkesin herkesin istediği, herkesin beklediği mesele ben alayım. Herkesin istediği, herkesin beklediği mes bir müsaade edin de arkadaşlar. Herkesin istediği ve herkesin beklediği bir tek şey var. O da kurultayın tüzüğümüzde öngörülen Teşekkür.